Temaşevanên hêja ev wêneyê ku niha dibînin îro roj her kes behsa wî dike. Ev wêne ne li Kuba ye, ne li Vêtnamê, ne li Stalîngrad e. Ev wêne li taxeke Kurdan a bi navê Şêx Meqsûd a li ser riya Kobanê ye. Ev kesên ku bergirî dan û biryar dan ku ew ê rûmeta bi tevahî Kurdan, bi milyonên Kurdan li wê derê biparêzin, Ev wêneyê wan e. Çend kes bûn, gotin em teslîmbûnê qebûl nakin û dê li beramberî van êrîşên hovane ku hedef û armanca wan qirkirina gelê Kurd e, em ê her li ber xwe bidin. Ne tenê ev in, gelek hevalên wan li derdora wan hene û bi pêşengtiya wan heta îro jî serî li ber van êrîşan netewandine. Gotine, Em ê li vê derê heta kêliya jiyana xwe ya dawiyê jî rûmet û hebûna Kurdan biparêzin. Berxwedana ku îro li Helebê, li Şêx Meqsûdê tê kirin, ne berxwedanekî ji bo du taxan e, berxwedana parastina rûmet û hebûna gelê Kurd e. Ev kesên ku biryar dane ji bo mabûna Kurdan, ji bo zindîhiştina Kurdan û ji bo serbilindiya Kurdan şer dikin. Lewra îro her kes behsa wan dike wekî qehreman û pêşengên xwe wan bi nav dikin. Îro bi milyonên Kurdan çavên wan li Şêx Meqsûd e. Şêx Meqsûd a ku artêşa du dewletan ji çoga dixist. Ti ji Şamê bigire heta bi Enqerê îro hatine êrîşî Şêx Meqsûd dikin. Civaka navneteweyî ya ku dîsa Çavê xwe li birîn û komkujiyên Kurdan girtin, îro careke din matmayî dimînin. Wekî çawa her kesî derket û got Kobanê ha ket û ha dikeve, di dawiyê de neçar man ku li pişta Kobanê bisekinin û bibêjin Kobanê rûmeta dinyayê parastiye. Şêx Meqsûd destan e, îro li ser riya Kobanê ye û tevahiya dinyayê matmayî dihêle. Ji bo wê Îro gerek her kurdek ku dibêje ez kurd im li pişta Şêx Meqsûd rabe. Divê li Kurdistanê û derveyî welat her kes xwedî li evê berxwedanê derkeve. Di nava wê qîr û qiyametê de, di nava wan êrîş û topên giran û bi tankan çend dîmen ji Şêx Meqsûd hatine ku ji dinyayê re nîşan didin ew xwedî biryareke çawa ne, em bi hev re li wan temaşe bikin. Her der bibe guristan nemîne yek insan Soz dayî şehîda bernadin Helebê Bijî berxwedana Helebê. Em tu carî em nêlin Şêx Mesûd em binkevê û ne vê bêlin em binkevê jî. Heta hene em tu carî em nêlin em binkevê jî. Şêx Mesûd.